Ya ben zaf girme ya kardeşim. Keliye ya. Okay, germez en az seçer xat ke. Ne ev nemetod kir ya. Ne ev nemetod bu girnay. Okay, format şey bir. Erê, ardiyan demişti. Saladî me xwe meha kir. Ez sêgir gad mînim îsal bela ku nemetod li xiyarê me da nemetod jî xiyara ji kokê ve heşk dike. Me çözmeka wiha gundiya me olarak em sêgirka veya zor ki olarak me çözmeka wiha vê jelatîn me kir û em jelatîn dikin binê zaf germ dibe belkî dibe 70-80 derece binê germ dibe wextê ew germî jî ew laylon ser e wî germiyê wê nemetodê dikuje ji bo vê me çözmeka wiha yetiye û me laylon kiriye vî erdî. Ez Eşref Aslan, em vê de ikamet dikin. Ev projeka nû maniye gun, ev naylon mesela min wekî formatê bav ji erdê, erd yenilenmiş dibe, ew ben tut hastalık xebul xeyra de binê xeyra başlamış ki tar serê xerat kir. Me çıka ilaç ki fayda nedit. En son ev çözüm ditiye mesela waqt ve ve naylon deyni binê erdê keleni. Waqt kelen ew toxmê binê erdê kurmkê binê erdê tevat kujê haliyle jî weke mesela vermek zêde jî erd û hastalık falan jî dikuje û ayrıca jî kurmir wê binê erdê falan wa jî dikuje. û ayrıca jî penakê mesela diyelim ki 40-50 rojî falan her devam ke, 30-40 devam kir. Xwe sezon xilas dibe, saleke dî wekî formateke bavê erdê erd yenilenmiş dibe. İnşallah vermez zêdetir dibe.